Li Rojavayê Kurdistanê salvegera çil û duemîn koçbarkirina Serok û bavên Tewa Kurdî Mela Mustafa Barzaniyê Nemir bawayekî berfireh hata vejandin. Lê dîsan ji aliyê pêdê ve rastî astengî û rêgiriyê hat. Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê jî derbarê vejandina çil û duemîn salvegera koçbarkirina Barzaniyê Nemir li Rojavayê Kurdistanê daxuyaniyek derxist. Tê de destxweşî li gelê Kurd kir û kiryarên pêdê û rêgiriyên wê ji çalakiyên encûmenê re di vejandina salvegera koçbarkirina Barzaniyê Nemir de şermezar kir. Lê daxuyaniya Emîndariya Giştî ya Anekesê de ku roja di duê Adara 2021 hatiye belavkirin li gor şopandina Rêbaz News wiha hatiye. Wekû wefedariyekê şanazî û xebat û berevaniya bavên Tewa Kurdî Barzaniyê Nemir di ber mafê gelê Kurd û Doza Kurdî de li beramber tundtirîn diktatorên deverê ku Barzanî wekû sembola gelê Kurd û rêberê xebata nifşên Kurdî li her çar parçeyên Kurdistanê tê naskirin û nîşana xebatê ye. Hezaran welatî ji zarokên gelê Kurd li Sûriyê beşdarî vejandina salvegera koçbarkirina Barzaniyê Nemir de li hemî deverên hatî destnîşankirin li Rojavayê Kurdistanê ker. Di dema ku gelê Kurd bi şanazî bi erkê xwe radibû beşdariya berfireh ya cemawer û şanazên rêbaza Kurdayetiyê rastî astengî û rêgiriyê ji aliyê ewlehiya ser bi pêdê ve di hin deveran hatin ku li dêrikê pêşkeşkarê ahingabûnê Ehmed Sofî di dema pêşkeşkirinê de hata desteserkirin. Çakdarên pêdê dest danîn ser amûrên deng hewla durustkirina pirsgirêkan kirin welatî jî istifzaz kirin. Her wiha esayişa pêdê daxwaz ji xwedanê li îstîgeha ku biryar bû bûne lê hatibaya vejandin ker ku nehêle bûne li ser xaka li îstîgehê were vejandin. Enekesê di daxuyaniya xwe de her wiha serbar kir û got li Çilaxa, Girkêlegê, Tirbespiyê jî pêdê Hesan Xerbî endamê encûmena xwecihî beriya vejandina salvegera koçbarkirina Barzaniyê Nemir projekê desteser kir û bi tundî eşkenceda û gefên tund jî lê xwarin sifkatî û gotinên dûr ji rastiyê jêre gotin. Her wiha Fewaz Elî û Behzad Barojî Hesen bavê Şengo û alav û amûrên wan yên deng desteser kirin. Tevlî wan astengî û fişaran jî bûne bi serkeftin hata encamdan. Ji bilî wê yekê jî li Amûdê xwedanê hola ku biryar bû bûne lê were vejandin agahdar kirin ku vejandina bûneyê qedexe ye. Ew rê nadin wê yekê birêve biçe. Daxwaz ji xwedanê holê kirin rê nedel derxistina bûneyê birêve biçe. Emîndariya Giştî ya Anekesê daxuyaniya xwe de spasiyeke germ û bilind arastayî gelê Kurd û beşdarên vejandina çil û duemîn salvegera koçbarkirina Barzaniyê Nemir ker. Di heman demê de kiryarên hatî kirin ji aliyên ewlehî yê ser bi pêdê ve şermezar ker û got ku ev kiryar armanca avakirina behweriyê ku Anekesê daxwaz kirbû rêgirî li çalakiyên wê newinkirin dikin. Ku daxuyaniyeke fermî de di sala 2019 de danpêdan ji aliyê wan ve pê hate kirin. Di dawiya daxuyaniya xwe de Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê got ku em tekeziyê li ser yekhelwêstiya Kurdî li gor bingehên bihêz ku hevpariyeka rastexîn duruştek alîbûnê hewlên sepandina desilata bihêza çekan dikin. Daxwazê ji aliyên gerentor û sponser dikin sînorekî ji van kiryaran redeynin ku armanca danûstandin hatî kirin dikin ku têgihiştin tê de li ser dosyayên giring xizmeta berjewendiyên gelê Kurd dikin çêbûne.